Şêxî dîroka Diyarbekê dikalînê. Walayeke taleyeke şêrînê. Wala emrê kuştina bavê Hesen û Melo Şêxê wê bê del û dînî danînê. Wala ji xêra mala Xwedê re min ê zanîbayê hoyê. Wala min ê şûrê Şamizî Şaha Şêxanî. Wala îroj bavê Hesen û Melo ranîba min ê tovê kumsora û çotik zorê dewletê şara Diyarbekirê yoyê. Şêxî dîrosara Diyarbekirê bi gol dikanînê. Wala yeke tale yeke şêrînê. Wala wezê bala xwe divê bavê Hesen û Melo serê wî rehîna dînê wê zî dibe. Wala şêxî dîno bala sekê ji dewra Elî û Emer dibe kesî kevrê wê. Sara Diyarbekir ji bavê Hesen û Melo pêve bi xûnekê vê. Silav û dema we bi xêr be temaşevanê delal. Ji berdewamê vîdyoweşana Riya Teze ez Bêla Stokî bi xêr hat dawer dikim. Bînerên ezîz di vîdyoweşana Riya Teze ya îro de em ê we re dereqa dîroka mêrxasekê Êzdiyan Şêx Mîrzeyê Anqosyan, efsaneyê Êzdiyan, sîmbola mêraniyê, bêqelpiyê, parastanê baweriya Êzdîtiyê ku serê xwe da ji bo vê rehînê, nehişt ku pêşiyên me dînê xwe bide dîndarê dereqa şerê serokatiya wî dijî waliyê Diyarbekirê Reşîd Paşa em ê biaxivin. Ev bûyer ji gor malûmetiyên malûmetiyan salên 1830 1850 de qewimîne dema şerê navberên Împeratoriya Rûsya, Tirkiye, Osmaniyê di nav Kurdên nav Kurdên Êzdî de ew nava nava navekî pir belavbûyî hezkirî û pîroz e. Tul êl eşîreke Êzdiya tune ku navê Şêx Mîrze nizanibin û stranên dereqa wî de neyên gotin. Lê çiqas jî ev navekî hezkirî belavbûye payê civaka Êzdiyan ya pirê dereqa şexsiyeta Şêx Mîrze, jiyana wî û bûyarên dîrokî yên dora qetlîama êla wî de qewimîn kêm dizanin. Gelek serpêhatiyên Êzdiyan hene ku hêj tu kes nizane ku ew bûyer ji bo çi qewimîne, sedemên van bûyaran çi bûye û gelek caran ev bi şaşî yan jî qet nehatine diyarkirin û şirovekirin. Êzdî dersa ku dîroka xwe binivîsin û bingehên ciyana xwe eşkere bikin her tim ji bo man û nemanê şer dikirin Neçar man çand û dîroka xwe devkî yanî ji nifşekî derbasî nifşeke din bikin. Û yanî yanî biriya biriya zargotinê ve devkî yanî devkiya tevlihev wan dîroka xwe efirandiye û ev yek bîra bi saya van dîroka bîra gel de maye. Bi hezaran tiştên me yên baş, yên hêja, rîspî û dengbêjên me xwe re birin bin axa sar. Di van serdemên bihurî ku ferman êzdiyan re bûbûn û êzdî koçber bûne, rojname, radyo, televîzyon, înternêt li ber jî tune bûne, piraniya van bûyar û fermanan bi serê êzdiyan hatine, bi gotin û stranên dengbêjan di nava gel de hatine xweykirin. Her dengbêjek gor serdema xwe tiştekî li ser zêde dike, tiştekî kêm dike, vinda dike. Yanî hey dese gihîşte roja me ya îroyîn. Dîroka ferman û qetlîamên Êzdiyê de jî baş tê xuyakirin ku bav û bapîrên me Êzdiyan dîrok û çanda kurdî bi lehengî, sîmpol, ilm, qewl, sema, cil û bergên xwe, parêzgehên xwe çiqas karîne parastine. Yanî Êzdiyan Êzdî bûbûn qelemê çavê dijminan û ez rojê oxirim ya giran dijî fermanên zordarên misilman vana bi egîtî şer dikirin, azaya û serbestiya dînê Kurdayê kevnar û welatê xwe Kurdistanê re xweyî derdiketin. Derbest û destan û çîrokên Êzdiyan de bîranîna gelek lehengên ku bi bin navê rizgarkirina gelê xwe de canê xwe dane hê jî zindî ye. Lê di nava wan hemiyan de navê Şêx Mîrzeyê Şêxê Anqosyan ji deşta Bişêrî ku jê re digotin deşta Anqosyan wek sîmbola qeyremanî, xweşmîrî diyar dibe. Îro di bernameyê de ez ê du versiyonên dîroka Şêx Mîrzeyê Anqosyan gel mêvanê vîdyoweşana Riya Tezeyê gelek hêja û ezîz, nivîskar, helbestvan, zanyarê Kurd yê bi nav û dengek eskerê boyîk û dengbêja Êzdîxanê ya Tbîlîsî ya Gurcistanê xanima Şîrin Eyîb Aqosî re were parve bikim. Hûn bi xêr hatine vîdyoweşana Riya Teze, birêz esker Şîrin xanim. Ez gelek şanasî ji bo ku Xwedê xêrê bide we wisa jî temaşevana. Saat bî, saat bî. Sax bî. Bas. Yani ez dixwazim Em hat tol kirine saat bî bêla xanim. Xwedê saetê te re be. Navê çi ye? Şêx Mîrza Bêje kerem. Ez ê pirsê bidim Şîrîn xanim ez ê bêjim Kerem ke bêje. pirsekê min heye belê kerema Xwedê ji te re be. Yani ez dixwazim canabê we ji min re bibin alîkar ku me hev bidin perdeya ser dîroka Şêx Mîrze rakin û çi ku malûmetê me hene dereqa wî de çi weşkal û bavê xwe bîstiye ronî bikin û bîderên me re parve bikin. Kek Esker, pêşî ez ji cenabê we dest pê bikim. Dereqa şexsiyetê Şêx Mîrze jiyana wî û bûyarên dîrokî yên dora qetlîama êla wî diqewimî em kêm zanin, mixabin. Êl jî ji hev bela bûbû, bûyar nehatibû nivîsar. Ji wan qewimandina çend silsile derbas bûne û xêncî hinek stranan û bîranînên bi zar kêm tişt mane û kêm kes haş wan bûyarên rojê diguherî hene. Stran û çîrokên ku têne gotin jî pir kurt û sade ne, gelek tişt ji çîrok û stranên din ketine li nav wan û cihê bûyaran jî ne diyar bûn û kengî ev tişt qewimiye ev jî baş ne diyar e. Kekê Esker ji kerema xwe çend melûmetî ji pirtûka xwe ya bi navê Êzdiyatî Mîrzikê Zaza Fermanên Reş ku li Oldenburgê sala 2006 hatibû weşandin. Dereqa Şêx Mîrze me re parve bike û pirtûka xwe de cenabê te dereqa dîsa kîjan bûyaran û lehengan nivîsiye kerem bikin. Hela salê 50 şêstî de oda me hebû îca kalê gundê me dihate rûdiniştin dereqa gelek tişta de xeber didan. Esa jî kilamê dereqa Şêx Mîrza da digotin. Belê. Gundê me de Şêxê Şêxûbekra bû. Dem zanin Belê. Şêx Mîrza Şêxê Şêxûbekra ne. Şêx êla Anqosya bûye lê Şêxê Şêxûbekra bûye. Îca Şêxê Şêxûbekra jî dereqa xwe da zanibûn her ciya bela dikirin. Belê. Bo ku Şêxê Şêxûbekra her ciya bela me hene bo wê jî kilama Şêx Mîrzayê bawerkî temamiya nava Êzdîxanê de êlek tine ku dereqa Şêx Mîrzayê de nizan be û ew kilamê dereqa Şêx Mîrzayê de belabûyî tine be. Ya di em zanin ku Êzdiyatî wextê em dibêjin komkujî têne bîra meriya. Sal tine, zeman tine ku Êzdiya komkujiyê mezin ranebûne. Û ew komkujî jî ne xwendin hebûye, ne nivîsar hebûye, ne hebûye, tiştek tinebûye. Dengbêja serê xwe de xweyî kirine. Dengbêja ew kilam hildane û gotine. Îcar ez tiştekî din jî bêjim ku em niha jî dibine ew wê wan bûyara ku dengbêjê me jî gelekî bêxem nêzîkî wan kilama dibin. Tê binêrî kilamek hildan kilam bi curê xwe guhestin, xeberê wê guhestin, bûyarê wê guhestin û kilameke din ê tiştanî kirine navê de. Êsa jî hatiye serê wan kilama, serê wan newa ku çîroka ku dereqa Şêx Mîrzayê de dihate gotin. Îja hela ez xwendinê bûm, Yêrêvanê min dixwest dereqa wan bûyara da tiştek binivîsiya. Belê. Min dereqa Şêx Mîrzayê de diçû cem yê ku zane bûn, dengbêj bûn, ew bûn min tişt hildida dinivîsî, paşê min lê dinêrî ku ewana rastî dûrî dûrî rastiyê. Belê, tevlev. Paşê me arxîvê Rûsyayê de dît ku Mîrza Axa, Mîrza Axa name dewleta Rûs re nivîsîbû. Dewleta Rûs re nivîsîbû ku alîkariyê bide Êzdiya de. Mîrza Axa kîjan kek esker? Mîrza wira nivîsiye Mîrza Axa. Aha, ev jî ji Bişêrî ye, erê? Îca bi got heyran Mîrza Axa wê ça Şêx Mîrzayê Feqî ku wê namê dewleta Rûs re binivîse, destê kê wê bişîne wî wextê, ew nezaniya wî wextî, ew nebelediya wî wextî, nava civaka misilmaniyê de êzdîk rabe tiştekî wisa bike û dûrî hişê me ya bû, dûrî aqila bû. Aha. Jî ez ketime pey da paşê hevalê min ê hezkirî Celîl Celîl dereqa wê wan nema da xaleke gelekî mezin û rind nivîsî. Dîsa min hilda lê nihêrî dîsa hinek tişt hişê min nebirîn. Dereqa wan nema da gişka nivîsiye. Çetoyê nivîsiye, Haciyê Cindî nivîsiye, Kazimê Çaça nivîsiye, Wezîrê Eşû nivîsiye, geleka nivîsiye. Lê geleka ew namê ku dewleta Rûs re dinivîsîn digotin Şêx Mîrzayê nivîsiye. Lê ez ew nedibûm ku Şêx Mîrza kare tiştekî îsa bike. Ew jî bi zimanê Rûsî. Erê bi na bi zimanê Ermenî nivîsîne. Ew name zimanê yani Ermenî zimanê Ermeniya nivîsîne. Îca wextê ez hatime ew ê de hatime Almanyayê. Ez ketime nava wê civakê ku rind zanibûn Şêx Mîrza ji kî derê ye, ji ku ye, dîroka Şêx Mîrzayê rind zanibûn û wisa jî dîroka wî merî rind zanibûn yê ku ew name nivîsîne. Wekî ew name Mîrzikê Zaza nivîsiye. Aha Mîrzikê Zaza. Mîrzikê Zaza serokê temamiya Êzdiyê Xalta ye. Aha. Êzdiyê bira divê 366 gundê me hebûne ew jî hesabekî sîmbolîk e. Çimkî divên wextê qewal dihatin gunda digeriyan heta kutaziya salê diçûne gundekî isa dû ku gund zêde diman isane sêsiz heqa gundî wan hebûne lê bi ewa tê kişê ku wê demê êzdî pir bûne û êleke gelekî mezin bûye. Mîrkê Zaza jî desthilatdarê êlê bûye. Nava dewletê de naskirî bûye, gelekî merîkî mezin bûye nava dewleta Osmaniyê de. Kek Esker, Mîrzikê Zaza yanî Zaza bûye, erê Mîrz? Na, na, Êzdî bûye, Êzdî bûye. Lê Zaza? Navê kalkê wî Zaza bûye lema. Belê bifehm. Ne navê Mîrzikê Zaza ya na. Ma me jî niha navê Zaza heye. Belê. Na wextê min ew nivîsî hevalê min Zaza jî ew pirs dan ku Zaza bûye na Zaza nîbûye. Ew navê nave nave û şerê wana ew wê vatê girêdanê. Em zanin ku êla Anqosya Êla Anqosya ew ê bûye ew jî wê deverê bûye. 1700 konê wan hebûne, êleke koçer bûne û qewimandinê ku wê êlê de qewimîne Belê. Ewna curekî mayîn in. Cem e curekî mayîn dihat şirovekirinê. Ev ê digotin keçek hebûye, navê wê Şîrîn bûye. Belê, du versiyonê min hene ez ê bixwînim, belê. Vanî dixwazin Şîrînê xwe re bibin. Ew ê Şêx Mîrza Qayil nave derdikeve pêşberî wan şer dike. Ev asanî ve Şîrîn navê diya Şêx Mîrza ye. Şêx Mîrza. Em ê vê jî kek esker. Yani pirtûka xwe de tu dereqa Şêx Mîrza de tiştek melumetî didî bi xwe bi pirtûka te bal min tune ye. Yanî di vê pirtûka xwe de Şêx Mîrzikê Zaza de. Ev pirtûk e. Belê. Û dereqa Şêx Mîrzayê de rind û gilî hatiye gotinê. Mixabin bal min tune pirtûk. Te yanî hinek melumetî te cenabê te ji pirtûke nivîskar Kemal Tolan jî li daye ne dîroka Êzdiyan dokumentên. Ev wextê min dinivîsî Kemal jî teze dest pê kiribû. Erê hinek tişt hinek kilam min ji cem Kemal hildane. Belê ke Kemal gote min. Belê. Yanî heleqetiya Mîrzikê Zaza Şêx Mîrze tune ye. No ez Kemal vira jî em cînarê hebin heleqetî me hebe. Belê. Slavê min Kemal ra Musa jî. Belê gelek Xwedê saeta wî re be. Ra be. Em rind hev nas dikin. Ew dere Mîrzayê de vira ye. Îca min gelek dayatê Şêx Mîrzayê hildane. Ew meriv yê ku wê deverê rind zaninê. Zanibûn wekî Şêx Mîrza seba çi şer kiriye. Şêx Mîrza şerê Şêx Mîrzayê seba pêşiyê seba ola Êzdîtiyê nû bûye. Şerê Şêx Mîrzayê seba netewî bûye, Kurdîtiyê bûye. Paşê ye bûye şerê ew wekî niha ez we re bêjim wekî ça bûye, ça nebûye. Hûn derbas Gegesker. Min du varyant dîtin, du varyant. Ez jî van varyanta di paşê ve re bixwînim hûn bêjine min kîjan rast e kîjan na. Hêçka were Gegesker we silav dikin, we re spasî didin ji bo keda we. Hêçka Leyla Çilderguşî jî nivîsî gelek gelek mirov we silavên germ we re dişînin. Milet we hez dike Gegesker. Xwedê saet te re be. Esa jî Leylê re ez jî silav dikim. Gegesker. Xwastina me vira hata televîzyonê. Em gerek îro şirove bikin. Yani mebesta min bû em şirove bikin. Dereqa Şêx Mîrze pir hindik yanî nêzîkî rastiyê be. Tenê Şêx Mîrza nîne. Wextê em didin komkujiyê me. Jon Erê. Her komkujiyekî qehremanek çi. Erê îja derewan qehremana da tiştê êsa ecêb her yekê radibe dibêje. Tiştê êsa ecêb dibêje wekî wextê merî dîroka wan dinê re ew tiştê tune ne. Ew ya merîkî dinê tînin dikine ya nava ya merîkî dinê. Min jî destpêkê de got kekê esker tevlevbûyî ye yanî her dengbêjek tiştekî xwe ser de zêde dikir yanî mixabin em ça bikin ev jî qedera me ye ya êzdiya. Berê zanî çi bû berê ode bûn. Ode de rûdiniştin berê. Digotin meriyê xwe re tiştek digotin. Paşê nava civaka misilmaniyê de newêribûn rastî seva kilamê êzidiya newêribûn kilam bigotana dizîva digotin. Îca niha her tişt eşkere bûye, her tişt rind bûye gerekî îsa bikin ku ew qeremanê rastî pêş de hatine şer kirine dîroka wan rast be, rast bû gotin. Em jî yanî em jî îro kedekî biçûk dixwazin têkin wî ji xwelî de kek esker ay min gelek yanî çend çîrok ji tereqa Şêx Mîrze de xwendine hinek kilam min guhdarî kiriye rastî jî xezîna zargotinê ne lê ser dîroka Şêx Mîrze Vê baş bûya eger nivîskarekî hêja wek cenabê we, cenabê te romanak binivîsiya. Yanî ev çîrok dikaribû bibiya naveroka vê romanê. Çi dibêjî kek Esker qe ev fikir çênebiye ba we? Wê tiştekî baş bûya. Êdî niha her tişt heye, bingeha wê heye. Belê em dikarin bingeh belê. Kesê bavê jî bingeha wê heye. Berê me nizanbû em gelek tişta em hatibûne welatê Sovyetê. Orta me de sînor bû em nikarin bigihîştana wan ciya de. Îca niha esane ku ew meriyê ku wê deverê bûne rind zaninê ew zanin gelekî ew nabêjin. Çi em dereqa Cangîr Axa de rind zaninê dereqa Êla Hes Dereqa Cangîr Axa de jî yanî tam nizanin. Hêşka du ez pê hesiyam nivîskarekî me heye birêz Îbrahîm Osman dibê pirtûk min hazir kiriye dibê min nivîsiye dereqa dîroka Şêx Mîrze ez bê yanî ez bê sebir hêviya wî pirtûkê wî be. Zanî kek esker zuretên Şêx Mîrze gelo. Yanî kur du kurê wî hebûn Hesen û Melo. Yanî ez du pê hesiyam e dîsa keke Osman gote min yanî nebiyê wî ev jî ji gundê ji gundê ke ev jî ji deşta Bişêrî ye. Îro ew ê dimîne Almanyayê dimîne. Yanî 60 salî ye. Rast bêjim min gelek dixwest ez vîra yanî hevpeyvînekê çêkim lê mixabin çênebû. Ez bawer dikim zûtirîn dem de em dereqa yanî ev dibe ev jî hinek melûmetiya bide me yanî agahiyên nû bizanbin dereqa wî de. Yanî Xwedê saetê bide wî dibê Şêx Hesen e nizam tu nas dikî kek Mîrze. Nebiyê gotî ez nebiyê Şêx Mîrze me. Ez nas nakim wana min dereqa wî wan te nebihîstiye gelek tiştekî baş e wekî Navê wî jî Şêx Hesen e Şêx Hesen e. Wekî ji wê malê merî heye dereqa wî de zane ew tiştekî gelekî baş e. Îcar tiştek heye şêxê me Şêx û Bekira gişt divên em nebiyê wê malê ne em ji wê malê qetiyane. Êzî vesanin hinek dibên ez nebî cangî raxa me ez nizam bal min heye ev tişt ev fenomena hemû dixwazin gelek bibin qizma. Wekî ewana rind dereqa mala kalkê xwe da bizanbin. Gerek bizanbe û ev borcê wî ye gerek binivîse elametiya bide. Ev salê 1800 evê çilî û an dera da heta niha weke pênc baba hatiye guhestin pênc baba. Belê. Pênc baba hatiye ortê da. Îca merî wekî karibin dîroka mala bavê xwe ew bînin ew pênc baba heqa zehf nîne çi. Belê. Kek esker Şînû xanim yanî min ê pêça wext kilaman ser Şêx Mîrze tora înternetê de digeriya û Birê esker giliyê zaf birê esker zaf giliyê xweş got. Zaf giliyê xweş got. Yanî di gorî dilê Şînû xanim bû. Ez çi dixwazim bêjim? Yanî min kilama digeriya çend kilam dîtin. Yanî kerem bikin em niha guhdariya stranekê li ser şerê ku Şêx Mîrzeyê Aqosî di nav seraya Diyarbekirê bi Roma Reş kiriye. Ji ber dengê dengbêjekê mixabin navê wî ne diyar bû. Em guhdarî bikin lê gelek bi xweş hat gotinê kilamê kek esker guhdarî bikin. Birêz Barûş kerema xwe vê kilamê ji me re biveşîne. Axa û qesra kekê Melo kevrî more wê kevrî more Devê spê kazekê hatiye pey Şêx Mîrzayê Şêxa birine Diyarbekira şewitî here başûrê. Here başûrê. Şêx Mîrzayê Şêxa kekê Melo Bavê Hesen Extiyarê mergesê denga kire gazî gogelî êzdiyan ho çêbin çê bixeftin. Serîke me heye rihî natînê êzdî dê sare şêxî dînayay. Serayê li min serayê wê. Kavil serayê Levês pê sera kavla Diyarbekira şewitî dinêrim tê da rohê dengê bariyê Nawele biriya ez hevda Şêx Mîrzayê. Şêx Mîrzayê Şêxa Sera Diyarbekira şewtî bi sê denga kire gazî got. Reşîd Paşa heger min xeletiya te min zanibiya. Min zanibiyam. De min ê kome xorte anqosa şûrê hêşîn mertala pola ji malbanyayê. Ji malbanyam Ax koka seyd û mela li te banya lo serê te jî li ser danya Ax wezîrê min wezîr şêrê min bînaya Serayê kavil serayê wê wê li min serayê Devê spê sera kala Diyarbekira şewitî dinêrim tê da nahê dengê bariyê Herafê meydanê nayê norîna hespê Şêx Mîrzayê. Her kes jî ciwanên me jî kilama çê dikin her kes li gorî xwe têzanî gelî mêvanê ezîz bêtifaqiya nava gelê Kurd de dîrok û qederên qedera Kurdên Êzdî bindestî û perçebûna Kurdistanê timê nerehetî dida min. Tê bîra min dema min teze dest bi karê radyo kir li Kurdistanê, mamostayê rehmetî Keremê Anqosî zû zû behsa şexsiyetiya Şêx Mîrze dikir, serpêhatiya wî dereq û bûyarên navê wî ve girêdayî digot. Te hingî jî ez 18 19 salî bûm ha qas bi nev nedikir lê pir poşman bûm naka gerek li te binivîsiya. Dixwazim bêjim yanî têzek heye ku kesiyetî dîrokê çêdikin yanî û her ku ev baştir ji dîroka xwe şert û mercên ji bo pêşketina civakê fehm bike diha dibê serfiraztir bin. Yanî her dîrokek lehengê xwe derdixe holê. Min jî xwest wek jineke êzdî wê perçeyê ji dîroka êzdiyan binirxînim. Min rihişka peyamek hat biborînin, binirxînim û di vê mijarê de gelek pirsên min jî hene. Bi rastî jî çima ev qas fermanê ziyan hatine rakirin, çima êzdî hatine qetilkirin, çi bûye sebeba ku êzdî me bûne koçber, ji welatê xwe derketine. Yanî ev pirs timê nerehetiyê dide. Dida li min û dilê min xwest ku ev bêrxwestên û xweşmêrên êzdiyan ku zordaran navê wan vedişartin ku ev çawa li ku jiyane, navê wan û kiryarên wan û pir bala min dikişand û ez pey şopa navê mêrxwesekî êzdiyan Şêx Mîrze Anqosya çûm, min gelek pirtûk xwendin, mixabin kêm mesele ser vî camêrê min dest xistin lê dîsa jî ez pir kêfxweş im ku min re derfet çêbû îro hinekî behsa vî mêrxwesê êzdiyan bikim û melumetiyên ku min dest xistine ez ê ji wan re parve bikim ji bo ku navê wan kesan neyê ji bîr kirin û dereqa kar û mêrxwesiya wan kesetiyên bi rûmet bê gotin û naveroka çîroka ku şine çavkaniyan min dest xistim kurtayê va bû bi destûra ve kek esker Şîrin xanim versiyona pêşin a kek esker te got wakî navê Şîrin va ne girêdayî a ev versiyon ek varyant min dît ya dîroka Şêx Mîrze em naka gudarî bikin û hûn bêjine min yanî rast e yan na. Yanî Şêx Mîrze serokê êla Anqosya bûye û digotin ser keçeke êzdî navê kîjanê Şîrîn bûye, kîjanê misilman zorê dixwastin xwe re bibin, navbera êzdiyan misilmanan de şer çêdibe, mêr têne kuştin. Dewleta Romê Şêx Mîrze serokê wê êla êzdiyan digire û davêje zîndana Diyarbekirê. Weliyê Diyarbekirê Reşîd Paşa mercê datîne ber şêx yanî misilmanbûn yanî dardakirin. Şêx texmîn dike sanivîsê ku xilasbûna wî ji weliyê zalim tine û cawê dişîne pîreke xwe re dibê xencera min bike nav şîr, bimeyîne, bike mest û min re bişîne wisa ku kes tê dernexe. Û jina wî wisa jî dike xencer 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 zîndanê de dikişe şêx lê ji bo ku nava şîr de keliya bû qerza xencerê qerz dibe û roja din Reşîd Paşa giregirê dora xwe gazî şêx dike yanî serayê û serayê de ev û gelek wezîfedarên dewletê bilind rûniştî bûne. Û paşa dixwaze qerfê xwe Şêx Êzdiyan bike, wisa bike ku Şêx xwe bawêje lingê wî. Lê Şêx dişkê va mîna şêrekê dibê cî baz dide û êrîş li ser hazira dike û wan dide ber xencera û lê ji bo yanî ji ber ev ku ji tavşî de ev xencer kelandî bûye yanî qerza xencerê destê wî de dişkê. Û şêx tê kuştin û tê gotin dema şêx mîrze serayê de yanî tewa dide ber xencera yên dimirin yên birîndar dikevin şêx derî re direve derva û dibên şêx wê xilas bûya lê gava yekê ermenî dibê dostê şêx bûye ku li vir ber derî xwe telandê bû nizanibû evî tirê şêx hatiye kuştin û kevirek kir ber destê xwe û dema şêx derket ev kevir dide serê şêx û şêx birîndar dike. No evî tirê şêx hatiye kuştin û şêx difikire dibê dostê min jî ji min re dibûye dibê bira qelp e û dibêje dostê xwe de dibê filan kes ez naxwazim cinyazê min bikeve destê cendarmê Osmaniyê were bikeve bin milê min yanî bikeve bin milê min em jî vira birevin. Dostê wî nêzîk dibe wî berstiyê wî yanî cilê wî re destê xwe dike bi berstiyê dostê xwe û xencerê pişta wî de dide xencerê. Paşê cendarme yanî şêxê birîndar bi rima dikujin. Piştî vê bûyerê Reşîd Paşa fermana Êzdiyan jê li Anqosya re dike û bi sedan gundê van kav û kûn dikin, geleka dikujin, gelek jî dibine koçber. Û dostê Şêx Mîrze piştî wê yanî qenc dibe lê heta dawiya jiyana xwe kûz dimîne û ev ermenî yanî ev çîrok çîrok gilî kiriye dostekî Şêx Mîrzeyê Mîrze re yanî Şêx Mîrze re yanî evî dereqa Şêx Mîrze yanî vê bûyarê bi devê xwe gilî kiriye. Kek Esker, Şîrin xanim hûn çi dibêjin li gor zanîna we? Kek Esker got ku yanî ev şêx keça bi navê Şîrin ve negirêdaye. Yanî ev li rasta tiye nivîsarê yanî ez dixwazim hûn fikrê we jî pê bihesim û dîsa versiyonek jî heye ez ê pê paşê bixwînim. Kek Esker tu çi dibêjî? Wê versiyon nêzîkê rastî ye gelo? Êla Anqosya herêma Xerza bûye. Herêma Xerza. Orta Qurtilanê û Sêrtê de. Ewa wana gundê wana çend gundê wan hebûne. Lê hemî koçer bûne. Belê. Koçer bûne 1700 Konên wan hebûne. Konê wan hebûne, biharê havînê derketine ew ê da zivistanê vegeriyane cihê xwe. Belê. Şêx Mîrza ne serokê êlê bûye. Ne serokê êlê bûye. Serokê êlê nîbûye. Aha. Şêxê êlê bûye. Aha. Lê gelekî zor bûye û Aha. serokê êlê timî gura wî da bûye. Nu qedr hurmeta wî hebûye belê. Hurmeta wî hebûye nava êlê de gelekî navdar bûye, êlê gişka qedrê wî zanibûye, mêrekî gelekî xurt bûye. Ça aliyê ayîna dîn de, disa jî aliyê xurtbûnê de Şêx Mîrza mêrekî gelekî xurt bûye. Îca nava êla Silmaniyê de, nava eşîrê de tişt qewimîne. Orta du axa de Erê, belê. Ez ê vê jî bixwînim, belê. Mêrkuştin qewimiye mala Du kurê axa têne kuştin. Erê, Mehmedê Osman Belê. Reysoyê Reşoyê Ebedî. Ebedo, Reşoyê Ebedo belê. Ev varyon jî bal min. Yanî yanî nêrîna we hûn diha nêzîkî wê ew varyanta ya ku rast e. Aha, ez ê vê varyantê paşê bixwînim. Yanî ev varyanta hêjka min xwend ne rast e. Rê kek esker. Ev varyanta wekî rast e. Aha. Tamam. Kek esker. Nava Musulmaniyê de nava eşîrê de tiştekî ha heye. Wextê du kurê ew ê Mehmedê Osman têne kuştin. Heyf gerek bê hildanê. Heyf bê hildanê. Jinên wî Nûrê û Gozê radibin. Belê, belê. Gund gund geriyan. Erê digerin. Em ê derbazî ba ser vê mijarê bin kek Esker. Reşa wan hilde gerek gerek here heyfa wan hilde. Belê. Yanî ev varyanta pêşin tu dibêjî ne rast e. No no ev varyanta rastiya wê tune. Rastiya Tamam. wê tune. Çimkî Şîrin navê diya ew ye navê diya Diya Mîrze bûye da Şîrin erê. Ya şêxe kilamê da jî tê gotinê. Kilamê da jî kilamek heye tê gotin. Kilamekî de tiştekî tê gotin. He? Na na kilamekî de tiştek tê gotin. Erê tê gotin. Lê yani em ve pirsê ve safî kir. Gotin wekî divê Şîrinê ew xencera min kire nava ewê da. Nava qatix aha. Dawkê Şîrin divê te çala xencera ma kir. Çimkî xencera wextê dikele ew ew tiştekî dinê dixwaze. Ew xencereke din dike navê de. Wextê xencereke din dike navê qevza xencerê dişkê. Qevza xencerê ber kelandinê te yax nake. Ew tiştekî din. Belê, qevza wê dişkê. Îca ew diçe dibêje wê de dibêje wî axayê misilman de divê here xwe bavêjê. Sê cara meriya dişîne cem de divê here xwe bavêjê de. Ev ev nekir. Ew jî xwe naçe navêjê. Belê. Em ê dere xwe vê de paşê bêjin kek Esker. Ez dixwazim fikra Şîrin Xanimê jî pê bihesim hele Şîrin Xanim çi dizane. Yanî îro temaşevanê delal îro mêvana me ye çawa min pêş de got xanimeke birûmet û qedir bilind xanima şert û dînê xwe xanima ji mala esilzade ku ji rabûn nûştandina û marîfeta kal û bavan tiştekî yanî bêpar nemaye ji bîr nekiriye. Bêguman dikarim bêjim Şîrin Xanim şêrejineke jêhatî li mala Eyîbê Dizo Anqosî û Zilfa Misto Mîrangî ji dayik bûye. Dîroka bapîrên Şîrin Xanimê jî pir hêja ye bavê wê dengbêj û şervanê Cangîr Axa Eyîbê Anqosî bûye. Malbeta Şîrin Xanimê di nava civaka Êzdiyên Kurdistanê de kî li vir dimîne em dizanin xwedî nav rûmeteke pir pir mezin e. Şîrin Xanim car din spas bû ku we dema xwe da me ji kerema xwe bîranînên xwe ev ku malbeta xwe de we dereqa Şêx Mîrze bîstiye Ji me re bêje dibê bê gotin yanî navê şîrin li we kirine yanî tiştek vir de yanî dereqa şîrin de hatiye behskirin çîroka Şêx Mîrze hatiye gotin derbarê vê mijarê de qet çi tê bîra te gelo ji kerema xwe me re bêje Şîrin Xanim. Şîrin Xanim. Hat. Alo. Eva çi ez zanimê ça şalîkoy birê min ça ev kilam digot. Digo navê te kirine navê Şîrinê. Deng nayê? Tê tê kerem bike. Navê min navê Şîrinê min kirine. Navê birê te şal. Şalîkoyê birê min dê bavê min navê Şîrina Anqosî me Aha. Şîrina Anqosî navê Şîrina Anqosî me kirine. Hêja hêja kek dibêje wekî kekê dibêje aha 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 aha. Bêje şîrina Anqosî ew ê jî xwe kincê mêra xwe kiriye, kumê mêra daye serê xwe. Ev jî cûrekî dizane. Erê îja. Erê. Gemî gemî hatiye şîrina Anqosî xwe ne di Sirmanî pey digeriya. Şîrina Anqosî xwe ne dida destê Sirmanî. Qîz û bûkê, qîz û bûkê Kete avê gemiyê. Wana got ha weylo eva şîrin bû pê nigê wê nas kirin wekî kulfet nigê xwe qîz bûk paşê eva şîrinê xavîte avê şîrinê ew kilama qîz bûk ez ê te re bêjim lê şîrinê a bona vê yekê xwe kire avê lê seva Şêx Mîrzayê digo hêja kerem ke birê min digo wekî aha aha ya Şêx Mîrzayê Digo Şêx Mîrzayê xwe gotiye wekî ez Şêx Mîrza me, wekî ez êdî hayî wekî aha hatime ber vê evê evê gotinê da Şêx Mîrza em te ra çi bînin, te ra çi çi bêjine te, te ra çi bînin. Şêx Mîrzayê gotiye tenê min re bînin çar lawkê Anqosya, ez tiştekî we naxwazim. Şêx Mîrzayê gotiye. Çar lawkê Anqosya me ra bînin. Serayê ha sera bêjim. Ya serê Bêje, bêje, bêje. Minê, minê te bixwasta. Kerem bike, bêje. Şîrinê ha şîre Were bese bike be şînê vê girînê Bese bike şînê vê girînê Destê çilqîz bûkê anqosya bigire Ka bavêje çemek çemê Mêrdînê. Perayê asayê Menayê dengê bavê Melo Nawelekekê Şêx Mîrza. Kerem Hebroz ve hereme kereme jo Keko ela ya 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 Keko ela te Hayf. ya Hate birînê. İnterneta wan sist e. Dengê we xirab tê bîstinê Şîrin xanim. Pise der ev serî de dikevin. İnterneta wan sist e diyar e. Naka wê kurê xwişka wî kêleke wê çêke. Heyf dengê wî çiqa xweş e neke kim esker. Kengê gudarî dikim hema Şîrin Menê koka qazî melê bi ser Em dizanin wekî dengê wê baş nayê. Min re dinivîsin. Heyf, heyf. Êvar daxûn kişiyaye avîke zengê menek yane şêxî mîre min çav bo xulamo ha xulamo xulamo rabe pişta xwe bide darê ye Cigarekî bide ser lêvê ye Êvar da ba geşke agirê cigarê ye Êvar da geşke agirê cigarê ye Heta çil qîzbûkê anqosya Bona namûs xîretê xwe davêjne çemek çemê Mêrdînê ye Şêxî Mîre Min got keko siyara dêşe dêşe Wê serê meydanê şer xweş kirine Temame kum derînin kum qelêşe Min got keko rabe siyar be Patrûnê ma mîzerê bide pêşe Şêxî Mîre. Sed heyfa mêrê mêrxas cangîra xwe Sed heyfa xetîba. Mêrê çêbûne Wey nemîne ser van axa axa bega mêrê çêda. Erê wele. Erê wele. Temam bû Şîrin xanim. Dengê te dinê be, dengê te dinê be, kerema Xwedê ji te re be. Mixabin ez ê ez gelek berxwe ketim dengê te vinda dibû neke kesker. Bin deng gelek deng vinda dibû. Temaşevanê me jî dinivîsîn min no dîsa dîsa dawî êdî baş dihate bîstin. Yanî ez dixwazim bêjim kekê esker temaşevanê delal ku Eybê Anqosî remetî yanî Eybê Anqosî şervan û dengbêjê cangî rawa bûye. Yanî ziretên hêja pey xwe re hiştin. Şîrin xanim jî qîza wî ye, qîza wî ye. Yanî çend dewletên vî malbetê heta niha di warê çand û zargotinê de keteke mezin dane û timê di xizmeta gelê xwe de bûne. Yanî wek ne mînak Nebiyê Eybê Anqosî Temûrê Dasinî stranbêj, derhêner, hunermendê sîrkê Têmûrê Gulîyanî, vênakêşê navdar, Şîrin Xanim, xwişk û birayê wê jî di warê dengbêjiyê de baş eyan in. Ewan hemû bineliyê bajarê Tbîlîsî ne, ez gelek serbilind im. Û cê gotinê Şîrin Xanim di fîlma kurê xwişka xwe de Têmûr Gulîyanî fîlma Tawus de roleke sereke lîstiye. Babeta fîlma wî ji derbarê malbeteke Êzdiyên Kurdistanê bûye ku erf, edet, Rabûn rûştandina civaka Êzidiyan li xwe digire. Maleke navdar, maleke hêja yanî dibê giya ser koka xwe şîn dibe Şîrin xanim. Bira rehma Xwedê rehê bavê te be, rehê dayika te be, rehme miriyê te be. Ez zanim berî 5 salan kurê we jî çû rehmetê, rehma Xwedê rehê be. Ew ji bavê Şîrin xanimê ye, Eyîbê Dizo Anqosî, dengbêjê Cangîr Axa. Ew ji dayika Şîrin xanim ye. Şîrin xanim pirseke min wiha ye. Bavê te heta sala çenda yanî kengî çûye remetê û bavê te bexbera wî li ku ye? Ku hatiye definkirin? Şîrin xanim. Internet nirine. Te de te got pirsa min bîst yanî bavê te kengî çûye remetê li ku hatiye? Way min deng pir ez belek gelek eciz bûm deng. Xanim bavê min telbîsê hatiye ramê bavê bavê erê bavê min Şîko ji kerema xwe nav deng rast bike. 70 sal e çûye ramê. 70 sal yanî sala çenda çûye ramê? Mexberkirinê bira tilbîsê mezelê Kûkînskê. Aha rame bavê te be. Dayika te jî dez yanî dez zarokên bavê te çêbûn. Dengbêjan e. Cilê dengbêj heva dengbêjî dike. Cangîra xwe digeriya. Ey bê dizo dengbêj tî dike tev cangîra xwe. Reme bavê te be Şîrin xanim. Gelek spas. Me kilamê xwe birê xwe hildane nemînem nemînem. Xwedê saeta te re be Şîrin xanim gelek spas. Şêra gîta Dilşikestî ne. Ser mêrê çêda nemîne me ser Robertê xwe da bi Ev jî kurê wî ye. Robert Gelî omida Çi birînê birîndara birînê kulê dê Tu birê me kiribî Deng tê birînê. Xeberdaneke xweş dikir keko. Ev. Ev jî kire kilam. A dengbêj Saeta te xweş be Şîrîn xanim ez zanim. Gelek spas, gelek spas. Sed heyfa merê navdar gerekî em navê wana qebîr nekin. Bîr nakin, bîr nakin em jî. Bêla can e, bêla xanem e, konûrê da. Gelek spas Şîrin xanim, gelek spas. Wele te me kelogirî kir, kelogirî kir Xwedê. Spas, spas. Ser şêr egîta. Sax bî, sax bî, sax bî dengê te dinê be sax razî me. Bi rastî dibê te derd û kulê xwe pilav got. Kekê esker. Rast gotine, gotine her pîrekek, her jineke êzdî dengbêjeke, şaîreke. Belê, erê wale, erê wale. Dest pê kir dereqa me gişka da. Erê wele hemû evê mêrxasê me navê hemiya da. Saet qewat me dengekî gelekî xweş e dengekî gelekî. Erê wele lê heyf heyf înternet ez gelek berxwe dikevim. Yani ona ne rind e. Gelekî xweş e. Xwişkê Era saetî dixwazim, saet qewatî dixwazim. Dê saetê bide te kek esker jî. Yanî dixwazim bêjim kek esker ku klîpa ku destpêka bernamayê de hate veşandin kurê xwişka Şîrin xanimê hunermend Têmûrî Dasinê amade kir ji bo keda wî gelek spas û mala wî bi rastî gelek yanî ava be û kilam jî xalê nivîskar Kemal Tolan gorbihiştî kekê Mecîdê Mamed dibêje ez jî ev jî deşta bi şêrî bû bila rehma Xwedê rihê kekî Mecîd be jî destê kek Kemal sax be ji bo wê kilamê. Kek Esker, na ku em derbazî pirseke wisa çavkaniyên zargotina Ermeniya da we jî nivîsî bû navê Mîrza Mîrzik derbas dibû dereqa Keşîş Polo Şêx Miço da dihate gotin. Paşê dereqa Şêx Mîrzeta gotara dîrokzan Celîlê Celîl derket. Belgek belgek pêwendiyên Ermeniya Kurdayê dîrokî. Yanî bi gilîkî her ku yor navê Şêx Mîrze ve girê didin. Dereqa şerekî giran de dinivîsin Şêx Mîrze tev ku yarên qetlîama heft gundên Êziyan, Dela, qeyremanên şerê Erenzê, Şêx Miço û Keşîş Polo jî gotine û dereqa namê ku generalê Rûs Paskevîç re şandî dikin. Ev bûyer çîroka qetlîama Xalta tevî ku vê çîrokê kirine ev rast e gelo? Ev kî bûne gelo? Şêx Mîrza Xan gundê Doxatê bûye ne kek esker? Na zanî çi ew bûyerê ku deşta Bişêriyê ew Ridiwanê Ridiwanê Ridiwan cihê mîrê Êzdiya mîrê Ridiwanê Mîrskê Zaza ye. Ev tu tiştekî van gerekî gişk em bizanibin. Belê hay ez lem belê. Tiştekî van bûyareke van Şêx Mîrza ve girêdayê nîne. Ev berî Şêx Mîrza bû kek. Polo nizam Şêx Miço evana gişk Ridiwanê de qewimîne. Ew gundê dûra Ridiwanê de qewimene. Ew êlê Êzdiya wira bûne. Ridiwanê de weke 2000 malê Êzdiya hebûne, 2000 malê Ermeniya hebûne, hapa jî yê Suryaniya hebûne. Evana tev hev jîtine, serokê wan gişka Mîrskê Zaza bûye. Mîrskê Zaza wê êlê de serokê temamiya Êzdiyê, Êzdîxana Bişêriyê, Êzdîxana Xalta bûye. Belê. Îca ev ew bi şaşî hatine ew Şêx Mîrzayê Anqosî ve hatine girêdan. Wextê em vî tiştî dibêjin em rola Şêx Mîrzayê biçûk nakin. Şêx Mîrzayê jî wadê xwe da gelekî tiştekî mezin Belê rast e. Ketiye nava zargotina Kurdî de, ketiye nava zargotina Êzdiya de û ew tiştê Şêx Mîrzayê kirine aliyê netewî de daha mezin in. Daha mezin in sed heyvakî navê ser serokê serhildanên netewî navê wan eyan e. Derek wan de kitêb têne nivîsar, derek wan kîno çêdibin, fîlm çêdibin, ew dibin lê dereqa van serokê Êzdiya de ku ne wana jî seba netewa xwe şer kirine, seba ola xwe şer kirine, serba civaka xwe şer kirine. Belê, belê, belê. Ay binêre kekê, kekê esker. Yani eva bernameke çawa lêkolî em lêkolînê dikin. Yani em dixwazin bi rastiyê bizanibin. Em eva wî kêm nakin. Yani ev qehremanek bû, mêrxasek bû lê dibê tev li hev dikin nava ev dikin. Ez hêjka kek esker min yani cenabê we jî gotibû wekî ti tişt Şêx Mîrzikê tevî wî tune ye. Min herva tereqa Şêx Mîrze da yanî ji pirtûka Birêz Kemal Tolan Dîroka Êzdiyan ya Dokumentên Zargotina da yanî agahiyên gelek balkêş di vê pirtûkê de kekê Kemal nivîsî ez van malûmetiyan ji we re bixwînim. Cenabê jî cenabê we jî got Xwedanê Anqosyan Qatanî Şêxên Şêxûbekirin Pîrê Anqosyan Pîrê Oberxala ye Werên Anqosyan riya Awîskê Qurtelanê heta Sêrtê ça cenabê we jî got û gelê Bitlîsê paytextê Anqosya Kuçka Guberdî bûye. Yanî gundên Anqosya yê li derdora Xerza, Qurtelan, Sêrtê, Batman û Bişêrî ev gund in. Bira Anqosî eger dawa gudariya me dikin bira baş bizanibin gundê Başûra, Berhûrik, Betran, Bey Satûn, Çanika, Daqotê, Enapê, Ênapê, Gumerdê, Kelhok, Kezerê, Kûşana, Qinaşk, Feqîrê Omerxal, Sevdîq, Sorik, Xîşêna û Zozanê Şîrinê Anqosya. Navên hinek navdarên Anqosyan jî ev bûye di ya wê serdemê, Salihê Seydo, Şêx Mîrze, Brahîmê Ûsif, Çaçanê Şêhî, Misteyê Heso, Xelîlê Mîrze, Mîrzeyê Mîro. Û gava eşîra Anqosya nikaribe xwe biparêzin, ev jî hatiye, ew dikevine bin bandora eşîrên Botiyên Misilman, kek esker. Û dûrê jî bi şêrî dikevine bin destê eşîrên Pancînarî. Yanî Ev her tişt malûmetî gelek pir girîng e. Yanî rast bêjim heta roja îro min nizanî Şêx Mîrze yanî kîjan oca ji kîjan ocaxa şêxa bû. Şêxê Şêxûbekir bû. Şêxûbekir e. Belê belê canabê te xweş be. A naxwe em gîşte vê kek esker. Em gîşte yanî versiyona ku ez di gor min ev yanî Cenabê we li ser vê varyantê ye, yanî dereqa Şêx Mîrze ta xebatek nivîskar Emer Çelîkê jî min xwend, çîroka Şêx Mîrze yan Qusî evî rast nivîsiye, ne kek esker. Ew Emer nivîsiye rast e. Erê, anaka ez kerema xwe ez ez va eciz nakim dixwazim hûn guhdarî bikin. Yanî Şêx Mîrze Şêxê Êla yanî Şêxê Êla Anqosiya bûye, dîsa dinivîse. Herêmê de xaşmêrekî kifş bi nav û deng bûye. Eva êla raste raste çend gundê van hebûne û merkeza van koçka Gumert bûye lê hemdî koçer bûne. Ha ça cenabê te jî got. Warên Anqosyan ji riya Avîskê, Qurtelanê girtî heta çûye Sêrtê û gelî Bitlîsê. Gotina got belê gotina gotiya yanî hesabê van gihîştî 1700 konî. Malmezina Anqosya malbeta Salihê Sedo bûye. Belê. Û navbera axayê bira kek esker ay hêjka cenabê we digot ev ev dest pê dibe yanî çi bûye çi qewimiye di navbera du axê Kurd Kurdê Musliman Mihemedê Osman û Reşoyê Ebedo dijminatî çêdibe. Reşoyê Ebedo ku peyayê dewleta Osmanî bûye gelek neheqiyê êlên Kurdan dike. Du lavên Mihemedê Osman gotina wî yanî têne kuştin. Dewsa bi qanûn û erfedetên eşîrî here xwe bavêje bavê lavika balîkariya hêzên dewletê neheqiyê tin dike. Heft jinên Mihemedê Osman, cenabê we jî got Nûrê û Gozê dilê reş xwe dikin nawa axa û begên eşîrên Kurda digerin û dibê vê demê nawa Kurda de edetek hebû kê reşa wan hilde gerekî Here heyfa herd lawê wan Reşoyê Abado hilde. Kesekî xwe nade ber, digotin Reşoyê Abado zilamê Osmaniyan e em nikarin. Yanî here şerê ordiya Osmaniyê ditirsiyan. Dawî ev jin kulfet diçine mala Şêx Mîrze, ev reşa wan hildide û qasida dişîne bal Reşî Abado pêşniyaz û hêvî dike ku xiravî çênebe, dibê bi xwe bavêje mala Mihemedî Osman seba lihevatinê û tifaqa eşîrê. Reşî Abado jî qasidê wî yanî bêhurmet dike û verê dike û bi rikanî dibê Şêx ra riya yanî qerezê Şêx ra riya koçera digire ya wekî tu çi erdine zozanê nayêlê koçerê yanî koçerê gund derkevin zozana sê cara Şêx meriva dişîne Şêx Mîrze cem wî Lê her sê cara jî axa yanî çare axa nabe qef yanî gefa li Şêxê Êzdiya dixwe û cawê cawekî wa ser de dişîde yanî dibêje tu ji bavê xwe de bêminetî tu yê neyê ser min ez ê warim ser te. Yanî fermana bi kafiran bi alîkariya Osmaniyan min ji îro pê ve rakir yanî bersîva wî ev bû. Şêx yanî çawa bersîva wî distîne 300 siyarê Anqosê yên xwe dide ser xwe û diçe cem Reşoya Bedo. Ewî heta yanî şerê siyarê Anqosê yên xwe dide û diçe gundê wî û heta cavê dişîne leşkerê Osmaniyan Bedo heta qebatên Osmaniyan tên hevarê şerê navbera heft êla de Reşoya Bedo tê kuştin. Gever dibe. Riya koçera vedibe gelek êlên yanî êlê Kurda, Kurdên Misilman dora Şêx Mîrze kom dibin, hêzên Osmaniyan yanî dema tifaqa Kurda dibînin tiroş nakin hecûmî ser wan bikin û dibêjin hûn Kurd xwe bi xwe şerê hev dikin, tiştekî me wê meselê tune. Şêx jî deng li siyarê xwe dike ku dijî Osmaniyan şer nekin yanî bitemire şer. Vê bêbextî yanî leşkerê Osmanî Şêx Mîrze her di lawê wî Hesen û Melo digirin dibin dikine hepsa Diyarbekirê. Yanî welî texmîn dike ku Kurdên Misilman jî ser Şêxê Êzdiyan qayîl nabin, nakokî dînî dikeve nav wan. Dibê şêx û lawên xwe kafir in ez ê roja Eyda Remezanê Misilmana bikime qurban û şerjêkim. Yanî ev gilî digihîje mala Mihemedê Osman ji bo kîjanê jî Şêx Mîrze kete nava şer. Di bin hikmê her jinê xwe de Mihemedê Osman 500 siyare dicivîne û 500 hogeçî hildide diçin şev dora koçka Welî digirin. Mihemed diçe cem Welî dibêje we paşa min 500 hogeç sewa xorek eskerê te aniye hatime rêça yanî Şêx Mîrze Anqosî Welî û keça hildide û her du navê Şêx Hesen û Melo azad dike. Dibê çend rojê din ez ê Şêx jî bişînime malê. Lê esa yanî Welî wan dixapîne û Şêx zîndana Diyarbekirê de xwey dike. Şêx dinêre ku wekî wî bernadin lê lê zorê lê dikin ku biqalibe dînê xwe biguhêre. Şêx ayê wê demê çav dike ku xencera wî bigihînê. Xencer nava masta ev ay ev Ev pert yani li vir dî rastê nivîsarê ev xencer digihîje şêx û dema dîsa Reşîd Paşa û Emîn Paşa gazî dikinê cem xwe û ber gelek wezîfedarên Osmaniyê zorê lê dikin ku bifikire dînê xwe înkar ke ev nişkêva xencera xwe dikişîne û dikeve nav wan heta ew xwe dihesin şêx geleka dikuje û birîndar dike heta xwe yanî xwe bigihîne derî ku bireve yanî qevza xencerê wî dişkê û destevalo dimîne û ev tê kuştin. Yanî pey vî re fermana êla Aqosê re dibe, hinek Kekê Kerem jî pirtûka xwe de nivîsiye dibê 500 gundê Aqosê kavkûn dikin, gelek têne qirê, êl hevbela dibe hinek direvin ber bi Rûsyayê, hinek diçine Şengalê û Şêxan, yên ku dimînin jî xwe dine bin perê êlên Kurdayê Kurda. Diqelibin, gelek diqelibin. Hinek jî diqelibin. A ev malûmetî min bi dest xist û piştî xwendina çend çavkaniyan yanî dereqa vê versiyonê çi dibêjî li gor cenabê te nêzîk got te çi got ew gişk ji vê kitêbê de. Aha. Yanî rast e. Ewa nêzîkî rastî ye. Bira donin. Ez ser vê hîn dibim çimkî em ê tiştek êla axbaranê de qewimiye sayî ne. Aha. Em zaninê. Aha. Yekî. Deşta Diyarbekirê wan tiştan nizane. Ya yek Iraqê wan tiştan nizane. Wisa ji wextê ez çûme nav wan de gelek kalê 70 salî, 75 salî ev gilî min re digotin. Belê. Ew min rindir zanibûn wekî dora wan çi qewimiye. Aha. Yani ewa yani versiyon anî rast e. Ez ser vê ew ser varyantê me ku ev varyant daha nêzîkî dîrokê ye, daha nêzîkî qewimandina û bûyar e. Nizanim dibe tev hev bûn. Lê çi jî hebe eva nêzîkî wan tiştan e. Belê. Derdikeve ya Şêx Mîrza pêşiyê de ne ku seva olî biye. Ne seva olî biye lê seva dîsa seva netewî bûne. Û netew Cenabê te dibêje pirsa netewî bûye. Yani ez kengê min vê varyantê xwend yani li ji vê varyantê baş diyar e ku dema navbera du axê Kurd Mehmed Osman Reşû Ebedo dijminatî çêdibe. Du kurê Mehmed Osman Osman Axa têne kuştin. Kesî xwe neda ber gazinê malbetê ji bo hildana heyfê. Dîsa Şêxê Mîrze hev devê pirsgirêkê safî bike. Yanî lê ji dest qelpî û ber yanî bêvîjdaniya axayên Axayên ev bûyara yanî piştî vê bûyarê trajîk çêdibe. Bi sedan êzdiyên jê li Anqosya tên qirkirin. Gelo gelo te dît yanî kurdên êzdî kurdên misilman yanî sebebek bû gerek tev bû yan kêleka hev bûna lê dîsa dijminatî nawen çêbû dîsa bê yanî gelo çi ye sebeba sebeba evqas ferman ser êzdiyan hatiye, çima êzdî haqas hatine qetilkirin, çima çi ye sebebê vê koçberî û ku êzdî ji welatê xwe derketine, çima êzdî dibêjin em ne Kurd in, çi ye dijminatiya danbera Kurdên misilman û Kurdên êzdî de, ez vekirî eşkere dibêjim hinek kes li ber ser hinek kes ser mijara êzdîtî kurdîtî dixwazin dubendî têxin nav civaka êzdiyan lê cenabê te jî gelek lêkolîn û gotarên xwe de dereqa van pirsgirêkan nivîsiye dixwazim cenabê te me re dîsa şirove bike gelo çi bûye sebeba vê dijminatiyê femdarî ye yanî ev çi re bêtifaqî ketiye nava vî miletî kek esker. Dijminatî ew e wekî dema misilmanî hat kete Kurdistanê de ewna her tişt kirin wekî Kurda hev biqetîn. Belê. Bi borîneke kes kir. Kerem bike. Her tişt kirin wekî Kurda hev biqetînin. Û heta niha niha heta niha jî ew tişt dibe. Gelek tişt anîn kirine ew ê de ku êzdî kafir in, kitêba êzdiya tune, êzdî xwedê nahebînin. Çi nizan çi wextê em dinêrin êzdiya zaftir kes xwedê nahebîne. Dînê lapî xwedê nas êzdîtî ye. Belê. Aliyê xwedê nasiyê de dinêrin êzdî xwedê nas in, êzdî heta Kifra jî heta tiştê ew jî nakin. Nava ola êzdiya da kuştin û zordarî heram e. Nava ola êzdiya de gelek tiştê ew heram in. Êzdî oleke bi hezara salan e. Oleke ku tebiyetê ve, siruştê ve girêdayî ye. Oleke sane ku naxwaze bi zora şûr merîkî ji ola dinê bîne têke êzdî de. Heta niha tiştekî wisa nebûye û êzdiya heta niha jî zordarî nedaye ti miletek di dereqa oleke din de xirab xeber de. Qewl û beytê êzdiya ku em dinêrin dixwînin dinêrin dereqa pêxembere de giştî de bi qîmet bi hurmet tê gotinê. Wana hesab dikin kurê Xwedê û lê ew ê hatine Kurdistan dagir kirine her tişt kirine ku nava Kurda de ew dijminatî çêbe. Wekî ew dijminatî nava Kurda de çê nebûya. Kesî Destê dijmina belê. Kesî nikaribû Kurdistan ha bikira. Kesî nikaribû heta îro jî em dinêrin. Perastên nezan. Miletek ku 60 70 milyon e. 60 70 milyon e û tiştekî wê tune. Ne dewlet, ne hikûmdarî, ne heta ziman jî, ziman jî birîne. Gelo ziman jî ew kafirtî ye. Zimanê Kurd kafirtî ye wekî nahêlin Kurd zimanê xwe xeberdin. Kurd erf edetê xwe bikin ku Kurd karibin bêjin navê xwe jî bêjin. Ev tiştin wekî bi dewrana tên. Bi dewrana tên û çikî miletê Kurd jî nexandî bûye, nezan bûye. Heta niha jî heta niha jî nava me Kurda de em pey netewê naçin, em gelek giş pey olê diçin. Her yek divê ez vî olî me, her yek divê ew e. Em ê Kurdê me misilman wextê diçine nav Ereba, Tirka, Ecema, Tirkan re dibêjin hûn hûn Kur misilman in. Hûn misilman in. Misilman in nisane misilmaniyê re navek din heram e. Îja navê cewakî ez jî Ereb im, ez jî Ecem im, ez jî Tirk im. Ez jî Tirk im. Min re jî navê Erebî, Ecemî nizam çi heram be. Çira Kurda re heram be, çira min re heram nîbe. Çimkî ewna netewa xwe dihevînin. Ewna pêşketîne, ewna zimanê wan heye. Bi hezara sala Kurda zimanê xwe kire qurbana erebî. Zimanê erebî pêş xistin. Bi deha bîsta em dinêrin dîrokzanê ereba, helbestvanê ereba, meriyê mezin Kurd bûne û heta niha jî navê Kurdîtiya xwe nenivîsine weke em Kurd in. Belê, belê, belê. Boy ola xwe hetanî Amedê Xanî û Feqî Teyra jî Kesî dereqa Kurdîtî de nedinivîsî. Ev me hatin teze dereqa netewî pirsê netewî pêş danê. Û heta niha jî zanî Kurd niha gihîştine dereceke bilind. Lê ew derece bilind jî Wextekî insana ku ev têxnîka, ew çek û sîlehê dinyayê la be qewat ketine destê wan dewleta. 21 dewletê bisilmana heye bira dewletek jî çêbûya. Kurd nikarin xwe rabin pêşiya wan xwe xilas kin. Îja niha dewran dewran tê guhestin hela wê ça be ça nebe merî nizane. Lê tiştek din jî heye ku ol çi xwe diçe qewat dibe. Gelek tiştê dîndariyê qewat dibin. Qewatbûnê re gerekê her netew jî netewa xwe jî bihese. Ne ku tenê ola xwe gerekê netewa xwe bihese. Û em em êzdî jî em êzdî jî elewî jî kakayî jî ew olê din Yê herû êzdiyên cihû jî Misilman jî gerekî bizanbin xilasbûna wan tenê dewletbûnê de ne. Belê, belê. Dewleteke rastî, dewleteke demokrat, dewleteke ku Saeta te xweş kek. û gişt wan civakê xwe qîmet ke a wî çaxî dewleta Kurdayê çêbe û her Kurdekî tê de azad be, her Kurdekî Saeta te re be. her Kurdekî ya wî hebe. Ya na dîrokeke gelekî xûnrêj me pişt xwe hiştiye. Di nêrî sal tene ku komkujîk çê nebe. Komkujiya me êziya tenê nîne. Wextê tu komkujiya Kurdê Misilman dinêrî ew hezar carî komkujiya me zaftir e. Belê bi sedan hezaran dide kuştin. Xerabiya axê dinê qir kiriye. Koka hev anîne, koka ew anîne. Esa jî em navê de. Lê ev ê dewletê Ereba, Ecema, Tirka koka gelek komkujî ser Kurdê Misilman çêkirine. Ya Kurdê Misilman jî aliyê xwe de komkujiya me çêkirine. Ev hin ber wan dewleta nava civaka xwe de zêrandî nava civaka xwe de em bindest bûne. Gotinê te sed selefî ez gotinê te razî me kek esker. Û zanît ya dilê şeve neyarên me neyarê gel bi sebeba dîn bi zora şûr êzdiya yanî pareke Kurdên miletê netewa êzdî dixwastin yanî bikin misilman bi bextî bi darê zorê fermanan êzdiyan rakirin cenabê wî ji gund û milkên êzdiyan ji wan hatin standin heta roja îro jî ev yek yanî ev gundê ku hestê bapîr û dapîrên wan tê de yanî veşartîne Ji axa wan qut kirin. Çanda me, zimanê me, hestên me, hêviyên êzdiyan. Ev jî binax dikirin. Yanî qutkirina ji axa kal û bawan wana xwest rihê me jî ji me bistîne lê ev yek çênebû. Lê zanî ev mal ev qirkirina malvêran kambax yanî ev ku cenabê te jî got yanî ev gundên Wêranşeher me yanî Wêranşeher Merdîn, Amedê, Amed, Batmanê çiqa gundên Êzdiyan yanî hatine dagirkirin, ji Êzdiyan vala bûye. Yanî eger gelê eger gelê Kurd Êzdiyan vinda bikin kek esker yanî Kurdistan bê Êzdî dibe gelo? Zanî çi ev ev tişt niha nebîye. Ev Niha jî kek esker lê Erê niha ne tu binêre. Em niha 100 salê dawî 100 salê xwe hildin, 150 sal hildin. Dûra Wanê êla Zuxurya bîye. Zuxurya belê. Bazîdê û ew ê êla Hesenya bîye. Qersê êla Sîpka bîye. Belê. Sala 14 ew gundgiş vala bûn hatin Ermenistanê. Belê. Ev gerekê şîkirbûna xwe xwedê bînin wekî nêzîkî dewleta Rûs bûn. Wekî dewleta bûna em jî tune bûn. Ev êl jî tune bûn. Ê vê axiriyê jî eva 30-40 sal e jî Berê xwe dane Almanyayê. Êzdiyê ew ê Êzdiyê Bakur berê xwe dane Almanyayê. Tevî wana Êzdiyê ew ê Êzdiyê Sûriyeyê, Êzdiyê Iraqê. Niha jî pêk hetiye niha jî Êzdî ji Kurdistanê her ciya direvin. Yanî Kurdistanê ji bo Êzdiyan canî star nemaye mixabin stara Êzdiyan nemaye. Ez nema dibêjim Kurdistana bê Êzdî min re ne lazim e bibaxşê. Min re nexeydin eger Kurdistan bê Êzdî be. Ew pirsin zanî çi devêm wextê ew zordarî Kurd Êzdiya tê kirin. Axa wan ew zeviyê wan ew tiştê wan niha Heta roja îro çadira da dijîn. Axa begê Kurda tên zev dikin. Êzdî çadira da dijîn. Seba çi ye? Eger dewleta Tirk bixwaze, dewleta Tirk qanûneke wî hebe. Kê dikare nêzîkî Hema dewleta Tirk jî dewleta Tirk wana ev dike berî ev dike. Zanî çi eva divê ew bin gayê pîr dane. Nîrê xar bin ewa gayê pîr dane wekî dewlet bixwaze kes nikare nêzîk be. Îca dewlet naxwazin, dewlet dixwazin Dewlet xwe dest dide. Bavêjine ser hinek meriya da orta Êzdiya û Misilmana da konflîkta çêkin. Kek zanî dilê min çi didêşe. Yanî dengê Êzdiya xwe deheqî li Êzdiya dikin. Yanî dengê wan, qîrîna wan, hevara wan nagihîje tu kesî. Kes nabê. Eva dîsa baş e van çend salê dawî piştî fermana Şengalê yanî dîsa hinek guh didine pirsa Êzdiyan lê mixabin yanî çiqas Êzdî hatine kuştin yanî ji eşîra hele ev hildin Êzdiyên Xalta ez yê serdema borî dibêjim ji eşîra Xalta, Aqosya, Reşiya, Deyniya, Pîvazya, Bela, Dasinî yê din jî ji Ridvanê, ji Deştê Bişîrî, ji Berdîn, Amedê, Rabûn, Revîn, derbasî Rûsya, Ermenistanê, Berpala Çiyayê Elegezê gundê xwe ava kirin. Parek ji van jî yanî temam Êzdiyê di Bakur hemû çûne Almanya. Ez dibêjim Êzdî nemane yên kî mane qelibîne. Neke kesker. Na Êzdî dît ew ê da Bakur de weke 400 berî mabe nemabe. Lê evana yanî evana Yê Sûriyê de jî dî kuta dibin. Evana jî Êzdiyên Efrînê jî rabûne Êzdiyên Efrîn jî çû. Çûn mixabin. Hev bela dibe dihelin navê de. Erê Şengal mabû Şengal jî diçe. Çimkî pirsa Şengalê jî safî nabe. Kek esker. Gerekê miletê Kurd jî bide heşê xwe da. Rast e. Lê piştewanî bidin hev destê hev bigirin. Na Kurd halekî çetin danin. Halekî isa danin ku gelekî çet di halê Kurd da. Em Bakur dinêrin halê wan gelekî xirab e. Em Sûriyeyê dinêrin halê Kurda xirab e. Belê halê Kurda jî Başûr jî ancak ki kumê xwe serê xwe digirin. Halê wan jî ne tiştek e. Zanim kek Esker. Heta dewleta Kurda çê nebe, Kurda re dewlet çê nebe, tişte nabe. Gerekî dewlet hebe. Dewlet hebe wekî bikaribe mafê her kesî xweyî ke. Dîsa te şeker îro ra nîv dewletek heye bi Başûrê Kurdistanê lê ev jî nabînî çi rewş de ne. Hêşka be kek Esker. Kurdê xwe ancak wî serê xwe digirin ewan cî. Belê bê dewletbûn ewa pir zor e. Bê dewletbûn yanî bêxayîtî ye. Kes te nas nake, kes mafê te naparêze. Kek Esker hêşka me behsa Fermana îzya kir, Destûra cenabê te dixwazim helbesteke te bixwînim ku te di sala 2007an nivîsiye. Yanî vê helbestê min ji pirtûka te ez kilameke melûl im hevda ev şikir ev pirtûka pirtûka cenabê te ba min heye û dîsa pirtûkeke te ye Xezeba Êzdiya ger cenabê we min re şandin. Belê. Ez kilameke melûl im min vê pirtûkê de helbest helbest hemû yek ser yekî re ne. Ev helbest cenabê te pêşkêşî fermana 14 tebaxa 2007an herêma Şengalê bajarokê Girhizir û komelgeha Sibeşê Qidin kir. Yanî di vê derê jî di êrîşa yanî wê ber êrîşa hêzên qirêj û gemar û tarî de yanî zêdetirî bi dehan û sedan kes hatin kuştin weke 500 kes jî hatin birîndarkirin. Heta îro ya dil êş ev e tawanê li van yanî rojên yanî kî ev yek kir nehatine dadgehkirin. Ay ev e problemeke gelek mezin. Yê Şengalê jî yê yê 2014 yê 2007 jî. Yanî bi hemû zilm yanî li ser gaziya yanî ev jî bi derê ser gaziya meleyekî ferman çêbû eger tê bîra te kek esker. Qisa tê bîra min. Yanî hemû zilm û zordariya serdestan êzdiyan ti caran stiyê xwe li ber we xwar nekirine şikir. Çima dizanî vê helbestê min hilbijart? Ez çima ecêb mayî mam. Yanî çawa helbestvan serpêhatiyên komkujiyê berê li ser êzdiyan hatî bi hesteke yanî hevqas şevat êşeke mezin te nivîsiye û çawa çawa piştî heft salan yanî dîsa beha tebaxê 2014 li Şengalê ev ferman hate dubarekirin. Yanî ez şaş heyr bam. Ji ber vê helbestê yanî ez gelek xemgîn dibim û hestê min telver dibin destûra te be ez dixwazim bixwînim kek Esker vê helbesta te ji pirtûka ez kilameke melûl im navê şerm yanî ji bo komkujiya Şengalê 14 tebaxê ferman e navê helbestê. Ferman e dayê ferman e Bawo ferman e, dîsa fermana êzdiyan e. Şengal dişebite qubê lalişê reş girêdane. Xwîn hêsir tev diherikin agir dilê me ketiye. Hevar hey hevar, hevar ferman e, ferman nîne, xezeb e, zilm e, qetlîam e. Nalîna birîndaran, zarezara sêwiyan e, keç û bûka Keç û bûka kezên xwe jê kirine danîne ser meytane, cî û war wêran bûne, gund û şên tev hilveşiyane, êzdî dîsa tev êş û azara xwe tenê mane, agir dilê me ketiye, dibêjin ne av e, ne nan e, ne derman e, hevar hey hevar, hevar ferman e, êzdîxanê de şîn e, şîna giran e, mêrxas û egît li hev civiyane dest hewar kirine, ji qeyrê difetisin, Metal mane, nizanim ça çawa xwînê xwînê paqij kin ku ev zilma bê heyf nemîne. Heyvax bawo, heyvax dayê ferman e, ev fermana nû nîne, ya heftê û sisyan e, komkujiyeke giran e, hezar sal in ev qetil û ev qan e, ev neheqî û xezeb, ev wêsîtiya vêran e, xwîna zar û zêça hinekan re bihişt, van re axret îman e. Şengal dişewite. Nalîna birîndara zerezara sêwiyan e, keç û bûka kezî jê kirine danîne ser cangoriyan e. Zarîna def û şibaka qewalan e, cayê Kurdistanê reş girêdane. Xwîn û hêsir tev diherikin, agir dilê me ketiye. Hewar hey hewar, hewar ferman e Şengal Kurdistan e, Kurdistan jî birîndar û vêran e, destê wê destê wan neyar û xweyîna da şermezar û perîşan e. Ez ber vê ez ber vê yanî ev helbest Min got destê Girîn zanî ke Sala 2007 kek esker ev helbestê nivîsiye. Yanî dîna xwe bidinê ev helbest berî heft salan komkujiya. Şengalê hatiye nivîsandin. Ez gelek gelek tevre bûm û dîsa nikarim yanî ez naxwazim em wisa bi bêhêvî xilas bikin dîsa du sebeb hene ez dixwazim ev helbestekê te jî bixwînim wekî yanî em bîna xwe fire bikin yanî hemû gelê rojê xweş pêşiya me ye xwestin xwestin koka me bibirin nebû xwestin rehê me bikirin nebû Zimanê me jêkin nebû, goristanê me re çêkin nebû, dengê me kerkin nebû, me bi zindî çelkin nebû, nabe û nabe tu car. Kengê Ararat çelkirin, Dicle û Firat ker kirin, Wan û Urmiya çikandin, devsê xurmê xwe niqandin, Şems di wextê wextê xwe de derneket, Hîvj erşa qetiya û ciyanê ket wê demê fer bû. Yanî em nawestin, em ranawestin, em vinda nabin, em çanda xwe, kultura xwe vinda nakin. Neke esker. No. Saeta te xweş, saeta goda vê hestê te. Kek esker çi gor yanî çi cenabê te em gihîştine daviyê eger gotinê te hebin yanî ji bo parastina maf, çand, dîroka civaka Êzdiyan divê çi bê kirin, rewşenbîr zanyarên me çi bikin, yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî dewleteke dîp ser xwe çi bike, çi temyîn te wesiyetê te hene kerem bike ji derbazî bar Şîrîn Xanimê bibin kerem bike kek esker. Em dinêrin ku halê me çon e. Halê temiya Kurdistanê, nav Kurdistanê de jî halê Êzdîxanê çiqa giran e. Em ku tenê Kurdistanê de nîne, Kurdistanê der jî. Em dinêrin yekîtî tune, tifaq tune. Her yek alîkî de dikişîne. Her serok û rêvebirek xwe davêje derê dagirkirekî ku pera bidine wan ku alîkariyê bidine wan. Ev gişt hatine gihandine hev de problemê mezin navbera hin navbera Kurda de, hin navbera Kurda û Kurdê Misilman û Êzdiyê de gelek tişt tê kirine. Hin jî dewletê dûra me, miletê dûra me her tiştî dikin ku me hev dûr xin. Miletê dûra me her tiştî dikin ku mala me destê me xirab kin. Ku ew Êzdiyê nav xwe de gişka bihelînin. Belê. Temiya min çi ye? Temiya me ew e her êzdî kî derê be, ça be, çiqa desthilatdariya wî hebe, milyarta perê wî hebe, çi hebe tenê miletê xwe re, civaka xwe re qelb dernekeve. Qelb derketin ew malxirabiya lape xirab e. Em ê temam winda bin. Seba perê nan tu miletê xwe cîkî bifiroşî. Miletê te giş bireve derkeve here seba perî nanê te tu wira bibî desthilatdar. Ew bêbextiya lape mezin e. Belê, belê, belê. Nava me de heye niha. Niha heye hine merî hene seba navê xwe, seba nizam navê erzan, seba mala xwe, seba ewa xwe bûne poçka hinek mileta. Belê, belê. Pêşiya miletê xwe ketine ew ê de em ew nînin, em ew nînin, em nizam çi ne, em nizam çi ne û miletê xwe dizêrînin. Milet jî destê wan nizane çi bike. Belê, belê, rast e. Gerekî ewa me hebe, gerekî xîreta me hebe, gerekî yekîtiya me hebe. Wextê xîret û yekîtî hebe em karin gelek tiştan bikin. Niha ziman destê me diçe. Berê berê wextê Kurdistanê de û cî mayên Kurda û temamiya milet netewê temamiya Êzdî dinyayê xeber dan digo Êzdîtî û digo ziman kî derê tê xwayî kirinê digo nava Êzdiyê Sovyetê de. Belê. Niha em dinêrin nava Êzdiyê Sovyetê de malxirabiye. Ne ziman tê xwayî kirinê, ne erf edet tê xwayî kirinê, ne jî nav tê xwayî kirinê, ne jî ol tê xwayî kirinê. Belê. Derdikevî Hayır, hayır. Giş xirab e. Giş xirab e. Kê Ê ça be axiriya me qe nizanim. Axirî ça be, axirî gerekî yekîtiya milet hebe. Gerekî tifaq hebe. Gerekî milet hezî hebe. Gerekî rast bifikirin, rast bifikirin. Belê. Eger em rast nefikirin, em wextê Ermenistanê de bûn, întîlîgensiya me Ermenistanê çima xurt bû, me pişt xwe dinêrî, me dinêrî welatek heye. Me digot guman nav me de hebû, me digot sibê duspa divê ew welat azad be. Em ê bi wî welatî bijîn. Me zarê xwe bi wî ewî mezin dikir. Îcar niha ew tişt tune ne. Em dibên na em ev nînin, em nizam çi ne. Ê em ev nînin nizane em qet tişte nînin. Gerek ez bizan bi wextê ez bavê xwe nas nakim, ez diya xwe nas nekim, ez apê xwe nas nekim, ez qebîla xwe nas nekim, ez miletiya xwe nas nekim, ê ez ê kê nas bikim? Xwedê saetê bide te. Kek Esker, gotinê te zanî pir biha ne, pir. Yani Zanî çi em ez zanim ê em êzdî ne. Ola me oleke paqij e, oleke Xwedê. Resen e, kevnar e. Kevnar e, oleke ku erf edetê wî wextê hildidî çabayî miletê ku milyar tane olê milyar tane yê wan zaftir e û yê wan xwedê nastir e. Hemî her bira erf edet ola her miletekî wana bimbarek be. Ya me jî me bimbarek be. Em gerekî qedrê xwe bizanbin. Em gerekî xwe xwayî kin. Em niha bela bûne. Êzdî niha bela bûne. Em wan tişta bizanin. Em zanin dîroka xwe me çi hatiye serê me de. Çi lê tiştek heye ku em nikarin xwe lê xilas kin. Em nikarin xwe zimanê xwe xilas kin, kurmanciya xwe xilas kin. Em navekî dinê dayne ser zimanê xwe de bê zanî ez kurmancî xeber nadim, ez nizam çi zimanî xeber didim. Ev tiştekî ne rast e. Kurmancî berê de kal bavê me digotin ez kurmancî xeber didim. Bavê me digotin em kurmanc in. Nizam çi nizam çi îcar na ez piş xwe binêrim ji merîkî dinê birtisim ez bêjim na ez kurmancî xeber nadim. Vele natirs. Hene yê êsa yanî gelek yanî nexwazin hêrsa civak. Em gerekî xwe xwayî kin. Her kes gerekî netewa xwe, ola xwe, baweriya xwe û rabûn rûniştandina kal û bavê xwe xwayî kir. Zimanê xwe, her edetê xwe yanî. Erê karibû xwe xwayî kir, em ê xwe bikin. Em me xwayî nekir. Gelek çetin e. Niha gelek çetin e. Ziman her malê de diçe. Zar diçe nav zaroke nava 40. Belê zarê me xerîbê de ziman bîr dikin. Hinek tiştê me jî hene, tiştê me hene wekî gelek hişk in. Gerek em gelek tiştê hişk jî ev bikin. Nerm bikin. Nerm bikin. Lê gerek em wan tiştê hişk jî nerm bikin. Ew jî dimîne ser şêx û pîrê me, ser meclîsa me yê rihanî. Ew meclîsa me rihanî jî ez vira gerekî bêjim. Heta niha ew wana naxebitin, ew wana jî tiştekî nakin. Lê çima ciwanên me diçine dibine dînê xwe dine dîndarê, dibine yê govîz, dibine xaçxwe çimkî xebatek pêwîst nakin. Pirsgirêkê me êzdîtiyê jî giş dereqê de xeber didin herekî aliyê xwe de lê meclîsa me û serokatiya êzdîtiyê dereqa wan de nikare xeber de. Ew Nakin, na, xebata ez xebata wan begev nakim, bira nexeyidin. Gerek Bixeyidin jî bira bixeyidin. Kek Esker, ez rastî jî ez heyrana te bim, ez gelek ji te hez dikim kek Esker, ez gelek qedrê te dikirim. Xwedê, ez gelek qedrê te dikirim, tu bona me nizam çî kek Esker, tu sax bî îslamet bî zanî. Çima qedrê hev bigirin, em qedrê civaka xwe bigirin, em qedrê civaka xwe bigirin, em qedrê wê dîroka xwe bigirin ku hezara xwe kirine, em hatine gihîştine vira de. Em qedrê vê ew ê bigirin ku em çi bikin ku em bikaribin em jî mîna miletê din, mîna civakê din, mîna olê din em jî karibin serbest bijîn. Zarê xwe serbest xwayî kin û em netirsin. Zarê me Şikir Êzdiyên Sowêta berê şikir kek Esker navê çiqas navdar navdarê me hene. Rehme rihê wan be. Çiqas e îro te porê xwe spî kiriye seba çi seba dîsa haqas te pirtûk nivîsne haqas tu dibêjî haqas te ked daye xizmet daye yanî dibê ev yek bê dibê bê şikrandin yanî gudariya mezina bikin dîroka xwe bixwînin yanî hemû qedrê hev du bigirin bey hev nekevin. Yanî ez dixwe dixwazim Şîrin Xanim hinek westiya Şîrin Xanim. Em ji Xwişka rê namê da. Ez na ez ê naka rê bidim de Şîrin Xanim hez dike gotinê xwe bi kilama bêje kekise esker. Ez Şîrin Xanim kerema xwe yanî dawiya bernamayê kilam beyteke yanî xwe pêşkêşî rihê şehîdên me qeyremanên me bike ez gelek ji te razî bim. Kerem bike kilamekî bêje em êdî digihîjine kutasiyê. Çi gotinê te heye bi kilam bêje. Birê esker hêja rast got. Got bira zimanê dayê neyê dakirinê. Çima zimanê dayê gere enda nebe. Bira zimanê xwe xeber bidin. Birê esker ses em êzdî ne, dînê me şerfedîn e. Gere zimanê me neyên dakirinê. Ew sed selekî rast e. Dîn balê belê ev ji te Lê rast hêja camêrî rast got. Êdî çûne ser zimanê bêjim Ûrisî, Gurca, erê ay çira bira Almanî, Fransî. Zimanê dayê gere hebe û hebe. Birê esker rast bêje. Ser birê esker im, birê esker. Aha. Dîsa Koma me de yek jî zêde bû kek esker. Nekin, zimanê kal baba bîr Şîrin Xanim, kerema xwe ca kilameke bêje. Erê, erê. Ez niha gila kilama xwe bêjim erê. Lê ez dixwazim ser Têmûrê Dasinî ji du giliya bêjim. Têmûrê Dasinî Fransiyê mala Êzdiya vekiriye. Têmûrê Dasinî. Ew artîst e. Belê, ev kurê xwişka wê ye. Zon ve zon ve Têmûr nas dikim. Ah, nas dikî belê belê. Ah, xebatek bi rastî jî xebatek xurt dike bi rastî saeta wê xweş be. Kerem bike. İnterneta wan ne baş e. Oy. İnternet tabii. Yani ez heta Şîrin Xanim vegere yanî vê dawiyê kilam bêje ez ê jî gotinê xwe bêjim wekî dawî bi kilama wê em temam bikin bernameya xwe erê kek esker. Kek esker yanî cî dilxweşî ye yanî ez gelek kêfxweş im yanî van dawiyê salên dawî gelek zane û rewşenbîrên êzdî xizmeteke mezin ji bo parastina û çanda civaka êzdiyatiyê dikin hev didin nehêlin êdî tu cudatiyên xirab bikevin nava civat û olên Kurdistanê cihayê wek cenabê te jî yanî mînakek hêjka te eqas te tiştê sa got bi rastî jî eger mirov aqilek mirov dibê tê bigihîje. Dibê tu milet sedema ol û netewa xwe ev qasî bi komkujiya rû rû mane tune wek wek gelê me. Çiqas mesele nimûne dereqa êziya te bêne weşandin heqas zêde kar û xêra civaka êziyan dê de bekek esker. Ne nêrî yekê ku dereqa êziyatiyê van çend salên dawî çawa min got êpêce pirtûk lêkolîn hatine çapkirin. Lê dîsa jî bona fehmkirina û têgihîştina felsefiya êziyatiyê hewcedariya lêkolîna yanî zanyarî ye daha zêde heye. Spasiya xwe didim hemû dilşewatê dînê êziyatiyê van kesan kê yanî keda kîja di warê komkirina û nivîsandina pirtûkan ser dînê êzdiya yan ser dîroka êzdiya û xizmeta wan e bê hampe di warê nivîsandina dîroka miletê me de dinirxînin bila Xwedê ji keda wan razî be navê wan hemiya ber çavê min pere giring e hêjayê pesnan e û kek eskerê mebesta min çi bû zanî îro yanî mebesta veşana min îro bû ku ronîkirina û bi bîranîna mirovên leheng yê ku ji bo azadî û rûmeta gelê xwe serê xwe danîn. Yani gotineke navdarê Rûsya heye, Mikhail Lomonosov nivîsîbû gelê ku dîroka xwe nizane pêşeroja wî tune. Mirov dikare tenê yek tiştekî ser de zêde bike. Ne tenê dîroka xwe dibê bizanbe. Lê dibê hemen demê de rêzgirtina bîranîna pêşqedemên gel yên bi nav û deng jî pir pir dibê pêwîst e. Bila rehma Xwedê li ruhê hemû mêrxasên gelê me be, hemû şehîdên Kurdistanê be. ku ji bo azadiya welatê xwe jiyana xwe ji dest dan. Biborînin. Biborînin. Ya do hemû varyantên dereqa dîroka Şêx Mîrze ku min xwendin kêm agahî li ser min dest xist lê em tenê dizanin wekî camêrekî serxwe bûye, dilsoz û qeyreman bûye. Bila hezar rehmet rehê wî be. Naka Şîrin xanim ji kerema xwe tu dengê min dibî ev ê mîkrofona xwe veke Şîrin xanim mîkrofona xwe veke. Mikrofon dada ya. Şîrin xanim mîkrofona xwe veke. Kerem bike bêje Şîrin xanim hela tu înternetê dayê kilama xwe bêje em yanî tê qut dibe. Biborînin. Şîrin xanim ez bi kerem bike. Tu dengê min nabî gelo. Kerem bike bêje kilama xwe bêje. Şerqewimî Aha. Eleşgirê derdikanê Ah Şerqewimî eleşgirê derdikanê Eleşgirê derdikanê Divê xûmpê girtiye dora Taçkistanê Cangîra bi kavarê kavarê Gîtsimde çandine Tewrêz Teyranê bavo Nawele çend lawikê Êzdîxanê Were wîrim dimirim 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 Nemînim nemînim Girê havî kirî Xûmpa sûrê çawa serê hêsîr birî Kese tine caveke xêrê me daxista Bistanê zivirî wî wî Rim dimirim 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 Nemînim Eva jî bêla xane Gelek spas. Dengê te dinê be. Dengê te dinê be. Şêrve şêr Em ê çeke sîlhe Şirin xanim sed heyf sed heyf dengê te tê birînê lê gelek spas te îro bernamaya me xemiland beşdarbûna xwe bi dengê xwe hebûna xwe Xwedê saeta te re be temaşevanî delal eger tiştekî kêmasî jî hebû ha kere bêje bêje tê birînê Şîrin xanim heyf tê birînê dengê te ha hêj xwe dîsa te Şîrin xanim yanî pirsgirêk heye înterneta we de ez êdî gerek xatirê xwe ji temaşevanê me bixwazim. Dîsa gelek dîsa gelek spas ji bo beşdarbûna te. Eger tiştekî kêmasî jî hebû temaşevanê delal me biborînin. Yanî ev internet hinekî tevlihev bû. Ez jî zaf birê esker razî me birê esker. Deqekî Ne gunê te ye Şîrin xanim. Xasil dengê te bihaş bata bîstinê ez gelek heş dengbêjiya te dikim. Yanî me eger tiştek kêmasî jî hebû me çi devê dengbêj û mezinan bîst em vê dibêjin me çend varyant anî rêzê. Yanî varyanta ku ji bo evî du yanî herd kurê axayê Mihemedê Osman Şêx Mîrze yanî fermana Aqoca rabû ev jî şedetiya dostaniya biratiya nav Kurda de bû ne nêrî ne ne seba ol bûye ne seba netewbûna wan seba azadiya wan serbestiya wan yanî me em pê hesiyan ku Şêx Mîrze camêrekî camêrekî dilsoz qeyreman û jêhatî bûye. Bila hezar rehme rehme rovê rehê wî be. Ez gelek spasiya we dikim mala war ava rêzdarê ji kekê esker Şîrin xanim ku we wê derfet derfetê da me ji bo parvekirina fikir û ramanên we temaşevanê me re û pêviya gelek salên bextewar û jiyaneke xweş ji we re dixwazim mala we hezar caran ava be bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xweş bin. Bibexşîne kek esker veyro we westan Şîrin xanim gelek spas dayika delal. Temaşevanê ezîz vîdyo veşana me yê îroyîn temam bû amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye derhênerê veşanê Marûf Aslanov e. Hetanî veşaneke din û mêvanê din bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Şewa we jî bimîne di xweşiyê de. Xatirê we.